Dem baş hevalno em ê divê dersê de li ser rawaya fermanî bisekinin. Hevalno em ê divê waneyê de çi hîn bibin berî ku em behs bikin. Ji kerema xwe hevalno dema ku van vîdyoyan temaşe dikin bibin aboneyê kanalê û li derdora xwe parve bikin ji bo hevalên din ji bo kesên din jî bibînin ew jî feydeyê jê bistînin. Hevalno navaroka me ev e me got em ê divê waneyê de çi hîn bibin. Rawaya fermanî çi ye? Em ê behsa vê bikin, em ê pênase bikin. Avasaziya rawaya fermanî hevalno. Avasaziya rawaya fermanî yani ev rawaya çawa pêk tê. Pêk hatin em bibêjin rawaya fermanî. Di rawaya fermanî de bikaranîna lêkerên xwerû. Di rawaya fermanî de bikaranîna lêkerên hevedûdanî. Di rawaya fermanî de bikaranîna lêkerên pêkhatî. Di rawaya fermanî de bikaranîna lêkerên awarteyên wekî şûştin, ajotin, jîn, herîn û werîn. Hevalno ev girîng e ji ber ku em ê qasekî din li ser bisekinin. Ev lêker dema ku em di rawaya fermanî de bikartînin rewşa wan hinekî cuda ye. Em ê li ser vê yekê bisekinin. Bi taybetî em ê li ser van bisekinin. Û herî dawî hevalno di rawaya fermanî de neyînî yani em vê rawaya em çawa neyînî dikin. Qertafên rawaya fermanî kîjanin em ê li ser vê yekê bisekinin. Belê rawaya fermanî çi ye? Hevalno rawaya fermanî ew rawaya ku ji bo kar yan jî çalakî em bibêjin werek kirin ferman tê dayîn. Binêrin ji bo kar yan jî çalakî werek kirin ferman tê dayîn. Ferman li kesên duyemîn yên yekjimar û pirjimar tê kirin. Vê rêzê hevalno divê em ji bîr nekin. Ferman li kesên duyemîn yên yekjimar û pirjimar tê kirin. Em ê qasekî din ser bisekinin ev tê çawa tê. Divê rawayê de ferman li kesên sêyemîn nayê kirin. Yani ferman li kesê duyem tê kirin. Mesela ez na tu. Em bibêjin li kesê sêyem nayê kirin lê kesê duyemîn yên pirjimar tê kirin. Tu û hûn ferman li van kesan tê kirin. Tamam hevalno. Em ê qasekî din li ser vê yekê bisekinin. Hevalno avasaziya rawaya fermanî. Qertefa rawaya fermanî bi pêşiya pêşîn ev tê. Pişta zêdek. Zêdek çi ye hevalno zêdek? Yani artı. Zêdek artı ye. Kemek eksi ye. Divê navberê de em hînê du peyvan bûn. Zêdek û kemek. Pişta hevalno rayeka dema niha ya lêkerê dîsa li vê derê zêdek û cînavkên kesandinê e yan jî in tên hevalno. Avasaziya vê demê bi vî awa ye. Ji ber ku ferman li kesên duyemîn yên yekjimar û pirjimar tê kirin lêker cînavkên kesandinê e yan jî in digirin hevalno. Wekî li vê jorê me got lê lêkerên ku rayeka wan ya dema niha bi dengdêrekê diqedin cînavka kesandinê ya ji bo kesê sêyemîn e nagirin. Ev tê çawa tê hevalno em ê qasekî din li ser vê yekî jî bisekinin. Di rawaya fermanî de bikaranîna lêkerên xwerû. Hevalno binêrin li vê derê lêkerên me yên xwerû hene. Lêkerên wekî hatin, kirin, nivîstin, xwendin, dan, kolan û sotin. Hevalno nivîstin çi ye? Nivîstin yani razan. Yani raketin. Ev lêkereke me ye xwerû ye. Yani divê em vê jî bikar bînin. Ji bo hûn nas bikin, ji bo hûn bizanin min got bila cudayî çêbe min xiste vê derê. Lêker nivîstin e. Hevalno em lêkera hatinê di rawaya fermanî de em bi du awayan bikartînin. Du formên vê hene. Di zimanê nivîskî de jî di zimanê devkî de jî bi rastî ev her du form ji tên bikaranîn. Lê ev lêker hinekî awarte ye jî binêrin li vê derê gava ku em fermanê bidin em dibêjin bihê. Di rastiyê de bi vî awa ye bihê. Bi li vê derê qertefa rawaya fermanî hê rayeka lêkera hatinê ya dema niha ye. Forma duyemî jî em dibêjin bê. Bê vir. Lê ya rastî ev e bihê. Yani hekem bixwazin fermanê bidin kesek em bibêjin bihê vir divê em bibêjin bihê vir. Lê vê awayî carnan nayê gotin ev form tê bikarin. Em dibêjin bê. Li vê derê bihê. Em pirjimar bikin em dibêjin bihên. Bihên vir. Bi qertefa rawaya fermanî hê rayeka lêkera hatinê ya dema niha ne jî li vê derê pirjimariya nîşanê me dide. Hevalno cînavka kesandinê ye. û em dibêjin bihên. Hekem nebêjin bihên em dibêjin bên. Em vê formê jî bikartînin. Yani ev form ji tê bikaranîn. Lê forma rast ev e.
جبر کل وی دری بنر کرتف روای فرمانی به خویا دکه لگاوا کم ببیجن بین لوی دری به خویا ناکه لیکر ما لوی دری کرن بکه بنر نوالم لوی دری به کرتف روای فرمانی که رای کدام حال یا لیکر کرنی اج لوی دری جناف کا کساندنه ام دبیجن بکه چه بکه کار بکه ام جو کسی دویام را دبیجن یک جمار لگاوا کل همبری ما گله کسره ام دبیجن هون بکن بنرم گاوا کم ببیجن بکن جی به کرتف روای فرمانی دیس لوی داری که رای که لیکر کرنه یادمان ها انجی لوی داری پرجماریا لیکر نشانده یعنی پرجماریا کسان نشانده مده و ام دبیجن بکن بهن بکن ام وصل دبیجن لوی داری نوستن ام فرمان دادن کسی که زاروکه کی یعنی دماغ یعنی لجه کی ام دبیجن بنوه ایدی بنوه بلوی داری کرتفا روای فرمانی نو رای که لیکره نوستنه یادمان ها اجی لوی داری جناف که کساندنه هوا یا روای فرمانی نورمال کرتفا کسانه یعنی جنبه بجن جناف که کساندنه جبو کسی دویم اینینه لی اف به طیبتی دراوی فرمانی دا بوی آوایم بکارتین ام دبیجن بنوه اجی لوی داری جناف که کساندنه یا روای فرمانی بنوه ام پرجمار بکن ام دبیجن بنو ان لیم دگاوا که دنویسن دخوینن ام دبیجن بنوین وسا نکی لرز بنوین نورمال لوی داری اولا من نشان دام من گوت اف روای چاپکتیم من وسا پارچه کریه جبروی لب گاوا که ام دنویسن ام دوی آوی دنویسن بنوین امش که را دبیجن بنوین یعنی جگل کسارن هون بنوین اف اناوی داری جی پرجماریا کسان نشانه ملده خواندن بخوینه لوی داری اولا بنر من پارچه کریه بخوین خوین رای که دمانها یا لیکره خواندنه به کرتف روای فرمانی ایجی جناب که کساندنه بخوینه ام پرجمار بکن ام دبیجن بخوینن لگاوا که ام دنویسن ام دبیجن بخوینن لوی داری دان بده ام پرجمار بکن بدن ام دنویسن لوی داری کولان بکوله مثلا ارده بکوله امجی کسی کیره yani ام دبیجن تو بکوله لوی داری تو یکه و شرط هیه اما کسی کدن جبو توی مینا کن بدن بکوله ام دبیجن ام پرجمار ام فرمانه بدن گله کسان ام شده بیجن ام دبیجن هون بکولن هون ارده بکولن مثلا اف اناوی درجه اولا پرجماریا کسان نشانه مده مثلا صوتن بسوجه بلوی داری اولا کرتفا روای فرمانی سوج رایکا دمان های لیکر صوتنی ایجی جناب که کساندنه بسوجه هوالا ام در روای فرمانی دا ام لیکرین هودودانی جی بکارتینن لیکرین هودودانی مثلا گرم کرن هین بون لدار خستن آش کرن سرکتن avdan هوالا ام در راستی دا بسرکتن ملوی داره بکار نه yani مرا بکار نه نجی چه دبه لی دراستی دا دوی بجی هبیم مینا که اولا گرم کرن خوارنه گرم بکه ام بخون گرم بکه دوی داری ما فرمان دا ما گوت بکه بنرم بلوی داری کرتفا روای فرمانی دوی داری که جی اولا رای که لیکره کرنه ما گوادن گوت پشت رجی جناف که کساندنه هاتیه ام بخون جی خواستکی ام پرجمار بکن خارنه گرم بکن نرن گرم بکن ام بخون خارنه گرم بکن ایجا ما فرمان دا yani ما گوت هون خارنه گرم بکن هون ام جبو گله کسان دا بجن هون خارنه گرم بکن ام بخون ایجا جبو هنبونه هینه کردی ببه یک جمار ام پرجمار فرمان بدن هینه کردی ببن امش کرا دا بجن امش گله کسان دا بجن ام بجن هون هینه کردی ببن لدار خستن لور جوینه که لدار بخه بنرم بخه لوی داری مدیسا فرمان دا ام جگل کسان را ببجن فرمان بدن وان کسان لور جوینه که لدار بخن بنرم بخن ما پرجمار کر ما فرمان دا گل کسان مثلا آش کرن توی زاروکی آش بکه ام پرجمار بکن هون وی زاروکی آش بکن
aş bikin yani aram bikin bidin sekinandın bila negri. Serketin tu ser bikeve ve deri pijmaran bikin hun ser bikevin. Avdan zeviye av bide. Me fermanda me got zeviye av bide. Ve deri em pijmar bikin zeviye av bidin. Emiş kera dibijin ji gelek kesan ra hun zeviye av bidin. Dirawaya fermanî da bikaranîna lêkerên pêkhatî. Hevana lêkerên pêkhatî di dem û rawayan da bikaranîna wan gelekî girîng e. Kesên ku nû hînê Kurdî dibin bi rastî di van lêkeran da zehmetiyê dikêşin. Bi taybetî min xwest ez van nîşanê we bidim. Dibe ku hevalên wisa rastî em bibêjin vê vîdeoyê werin. Ji bo em bibin alîkar. Binêr heval lêkerên ku bi pêşkiran pêk hatine ev lêkerên pêkhatî ne. Di kanalê da video heye hevana videoya lêkerên ku bi pêşkiran pêk hatine. Navê videoyê çi bû? Pêşkirên lêkersaz. Belê navê videoyê pêşkirên lêkersaz e hûn dikarin temaşa bikin. Di wir de me gelek lêkerên pêkhatî yên ku bi pêşkirên wekî da, ra, ve, hil, ro, çê pêk hatine me nîşan da. Hevana li vê derê lêkerên pêkhatî vexwarin. Em di lêkerên pêkhatî da em qertefa rawaya fermanî nayînin pêşî. Gava ku em fermanê bidin em wiha fermanê didin. Em dibêjin ku vexwe. Yani em nabêjin bivexwe. Binêrin. Em dibêjin razê. Hevana li gorî qaîdeyê divê li vê derê e heviya. Cinavka kesandinê lê em ê dikin ê. Wisa hêsantir mirov bilêv dike. Ev jî rewşeke awirteye ji bîr nekin. Razê me got. Em pirjimar bikin razên vîya we. Vexwarin em pirjimar bikin vexwin. Binêrin vexwin. Yani em qertefa rawaya fermanî bi kar nayînin. Heke balavelê be li vê derê bi tune. Lê di lêkerên xwarî de hebû. Daxistin. Em ferman bidin daxe. Birin me negot da bixe yan jî bidaxe. Me bir li vê derê bi kar neanîn. Lê cinavka kesandinê heye. Daxe. Em pirjimar bikin em fermanê bidin gelek kesan daxin. Li vê derê daxin. Ina vê derê jî pirjimarî nîşanî me dide. Mesela hildan, lêkera me hildan e. Em fermanê bidin hilde. Hild e. Me negot bihilde. Em pirjimar bikin hildin. Binêrin me negot hil bidin. Em bêyî bi kar nayînin. Çêkirin. Em dibêjin çêke. Em nabêjin çê bike. Mesela çêke. Li vê derê pirjimar em bikin çêkin. Dîsa me in nîşan da. Wergerandin. Wergerîne. Yani me negot biwergerîne. Em pirjimar bikin wergerînin. Me in lê zêde kir. Binêrin wergerînin. Di rawaya fermanî de bikaranîna lêkerên pêkhatî hevala. Dîsa em ê li ser van lêkeran bisekin lê em ê di nava hevokê de em ê bikarbînin. Vexwarin. Em ferman didin em dibêjin di vê avê vexwe. Binêrin me negot vê avê bivexwe. Em pirjimar bikin em ê çi bibêjin? Em ê bibêjin hûn vê avê vexwin. Ji ber ku ferman li kesê duyemîn ê yekjimar û li kesê duyemîn ên pirjimar tê kirin. Yani em fermanê nikaribin kesê sêyemîn. Em fermanê didin kesê duyemîn yê yekjimar yan jî yên pirjimar. Mesela razan. Em ferman bidin zû razê dereng e. Em fermanê bidin gelek kesan yani hûn razên. Zû razên dereng e. Daxistin. Ji min re lehêfê daxe jêrê. Em pirjimar bikin ji min re lehêfê daxin jêrê. Binêrin daxin. Li vê derê me got daxe. Me ferman da kesekî li vê derê me da gelek kesan. Hildan. Van kincan ji vir hilde. Binêrin hilde. Me negot bihilde yan jî hil bide. Van kincan ji vir hildin. Me pirjimar kir îcar. Me ferman da gelek kesan. Çêkirin. Ji kerema xwe devekî çêke. Hevana li vê derê dema ku em fermanê didin em carinan bawayekî kibar jî em fermanê didin. Yani ne şert e ku em bibêjin hilde, bibe, bîne wisa na. Heke em bixwazin heta divê mirov wisa jî bike yani. Mirov carinan dikare wiha jî bibêje ji kerema xwe. Mirov pêşî ji kerema xwe bikartîne. Wekî di îngilîzî de dibêjin please. Di almanî de dibêjin bitte. Em ê jî bibêjin ji kerema xwe. Devekî çêke. Bila hinekî wisa kibar be. Ne ku em kesê li hemberê xwe yan jî kesa li hemberê xwe em bêjin biêşînin wisa li ser fermanê bidin
ام وسا ناکن ام بخوازن ام وسا ناکن یعنی دوی نه گرنجی وسا نه کبار بمروف ji kerema xwe dewekî çêke me got em pirjimar bikin em ê bibêjin ji kerema xwe dewekî çêkin me ji ferman da gelek kesan li vê derê wergerandin di pirtûkê wergerîne em ji kerema xwe bikarbînin li pêşî em ê bibêjin ji kerema xwe di pirtûkê wergerîne li vê derê me ferman da lê fermaneke kibar me da me nexwest em dilê kesê li hemberî xwe bişkînin em pirjimar bikin hûn pirtûkê wergerînin me ferman da em vê kibar bikin em ji kerema xwe bikarbînin ji kerema xwe hûn pirtûkê wergerînin evan ev girîng e divê em ji bîr nekin dema ku em fermanê didin em dikarin galibê ji kerema xwe bînin pêşiya hevokê wisa bikarbînin paşê fermanê bidin ji kerema xwe vê pirtûkê ji vir hinde ji kerema xwe ji min re çayekî bîne ji kerema xwe em ê bêjin tu hatî derî bigire ji kerema xwe karê xwe nekî em bibêjin zû bikin vî awayî mirov dikare fermanê nerm bike hîn wisa kubartir wisa xweşiktir bike di rawaya fermanî de bikaranîna lêkerên awarte hevala me got yên wekî şûştin ajotin jîn herîn û werîn em niha li ser wan bisekinin hevala lêkerên me li vê derê şûştin ajotin jîn herîn û werîn em diran hevokê de lê binêrin diranên xwe bişo paşê binive hinek dibêjin diranên xwe firçe bike wisa îştê gotin hevan yani firçe bike bişo yani berê digotin diran ez ê diranê xwe bişom yani firçe wê çaxê tin hebû diran şûştin hebû pê xwe dişûştin berê li vê derê diranên xwe bişo paşê binive yani razê binêrin hevan li vê derê me ferman da me got diranên xwe bişo binêrin li gorî qayîdeyê divê cînavka kesandinê ê hebiye ne lê me çi got me got lêkerên ku rayeka wan ya dema meha bi dengdêrekê diqede bi o yan jî iyê diqede cînavka kesandinê ê nagire ev rewşeke awarte ye çend hem lêkerên vî awayî hene em pirjimar bikin diranên xwe bişon paşê binivin binê bişon divê li vê derê in hebiya lê in tune tenê neheye ev jî pirjimariyê nîşanî me dide me ferman da gelek kesan yani hûn diranên xwe bişon lêkera me li vê derê ajotin erebeyê hêdî biajo binêrin dîsa li vê derê geva ku em fermanê didin em dibêjin erebeyê hêdî biajo li vê derê hevala lêkera me ajotin ji ber ku rayeka wê ya dema niha ajo ye li vê derê bi dengdêrekî qediya cînavka kesandinê negirt ev rewşeke awarte ye em vê yekê ji bîr nekin em pirjimar bikin erebeyê hêdî biajon em bibêjin di kes kêleke rûniştine em ji wan re dibêjin zêde neaxivin erebeyê hêdî biajon êdî her kê diajo lêkera jîn hevala li vir bijî neçe cihekî binêrin li vê derê dîsa bijî me ferman da lê ji ber ku bi dengdêrê qediye bi iyê qediye cînavka kesandinê ê negirt em pirjimar bikin li vir bijîn neçin cihekî hevê divê navberê de hevanan binêrin li vir bijî neçe van her du hevokan da jî ferman heye bijî neçe ev neçe neyînî ye em ê wasa gidin li ser neyînî jî bisekinin li vir bijîn neçin cihekî binêrin bijîn ev ina vê derê pirjimariyê nîşan dide yani hûn li vir bijîn neçin ev jî ferman e cihekî herîn hevan lêkera me herînê tu here mêvanan bîne heval di zimanê axaftinê da ev ı nayê bikaranîn dibêjin bîne bî yani mirov bi rastî nikare bibêje biîne mesela hinekî zehmet dibe îcar çareseriya wê jî em di nivîsên xwe de bi vî awayî nîşan didin lê di zimanê devkî de em dikarin dîsa bibêjin bîne em nebêjin biîne jî dibe yani biîne hinekî wisa zehmetiyê çê dike hûn herin mêvanan biînin li vê derê bînin dîsa me pirjimar kiriye li vê derê yani hûn herin mêvanan bînin lêkera herînê hevala bi rastî lêkereke balkêş e binêrin li vê derê me negot bihere li vê derê bi tune me got here her û ê li vê derê tenê cînavka kesandinê heye wekî dinê em biyê bikar nayînin lêkera warînê were vir
karê te heye. Were min ferman da were. Were vir. Dîsa li vê derê me kartefa rawaya fermanî bi kar neanîn. Em pirjimar bikin werin vir karê we heye. Werin vir. Yani me negot bi werin vir. Em wisa bi kar nayînin. Evan lêkera me ya birinê heye. Em carinan dişûna lêkera werinê da bikartînin. Em çi dibêjin? Em dibêjin van zarokan bihere dibistanê. Binêrin bihere. Yani em dişûna lêkera birinê da bikartînin. Şûna ku em bibêjin van zarokan bibe dibistanê, em dibêjin bihere dibistanê. Demek ku em vê jî dibihîzin, bila bi me ecêb neyê. Di nav nivîsê de jî em dikarin vê bibînin, di axaftinê de jî ev pir tê bikar anîn bi taybetî di zimanê axaftinê de. Van zarokan biherin dibistanê, gava ku em pirjimar bikin. Di rawaya fermanî da neyînî. Kartafên rawaya fermanî yên neyîniyê ne û me ne. Ev her du kartaf jî tên bikaranîn hevala. Lê kartefa herî zêde di zimanê nivîskî de tê bikaranîn ne ye. Ne zêdetir tê bikaranîn di zimanê nivîskî de. Me zêdetir di zimanê axaftinê de tê bikaranîn. Ji bo neyê yekşimar, mesela av nede. Evan em kartefa neyîniyê ya rawaya fermanî em tînin dixin şûna kartefa rawaya fermanî biyê. Em biyê jê davêjin, em neyê dixin şûna wê. Bi vî awayê em fermanê didin. Av nede yekşimar, av nedin pirjimar. Li vê derê binêrin hevalino heke em kartefa meyê bixwazin bikaribînin, em ê bibêjin av mede. Em pirjimar bikin av medin. Li vê derê lêkera me kirin e, em neyînî bikin neke. Em pirjimar bikin nekin. Binêrin me kartefa neyîniyê ne anî xiste şûna kartefa rawaya fermanî biyê. Em biyê jê davêjin, em kartefa biyê jê davêjin, nê tînin dixin şûna wê. Nekin pirjimar. Ji bo kartefa neyîniyê me, meke mekin. Mesela nekelîne, nekelînin. Ji bo meyê mekelîne, mekelînin. Vala di zimanê axaftinê de tê bikaranîn. Yani gelek kurmanş vê meyê bikartînin. Belkî bi hin kesan ecêb tê, lê ev heye. Yani ev rastiyeke û Kurd vê bikartînin. Lê ya herî zêde wekî min got neye. Di nivîsê zimanê nivîskî de ne tê bikaranîn. Venexwe. Hevalno di lêkerên ku bi pêşkiran pêk hatine de kartefa rawaya fermanî yên neyîniyê ne yan jî me. Em kêjanê bikartînin, em bikarbînin. Lê em bibêjin me ne bikaranîn. Em kartefa neyîniyê dixin navbera pêşkira lêkersaz û lêkera bingehîn. Em dibêjin venexwe. Yani em neyê wekî lêkerên xwerû ya lêkerên vî awayî em nayînin pêşiya lêkerê. Em dixin navberê. Li vê derê ve pêşkira lêkersaz e, ne ji li vê derê kartefa neyînî ye. Em dibêjin venexwe. Em pirjimar bikin venexwin. Em bi meyê bikarbînin vemexwe. Em pirjimar bikin vemexwin. Ji bo lêkera hildanê em dibêjin hilnede. Yani tu hilnede. Em ji kesê diyem re dibêjin hilnede. Li vê derê binêrin dîsa hil pêşkira lêkersaz e, kartefa neyînî ya rawaya fermanî. Li vê derê rêyeka lêkera hildanê ya dema niha e jî cînavka kesan binêrin. Pirjimar em bikin hilnedin. Li vê derê ji bo meyê hilmede, hilmedin. Çêneke, çênekin. Çêmeke, çêmekin. Hevalin herî dawî hîndariyeke me heye ji bo rawaya fermanî. Li vê derê çend heb lêker hene. Van lêkeran di nava hevokê de em ça bikartînin, yekjimar û pirjimar bikin, di beşa şîrovayê de binivîsin. Heta waneyeke din